Kahînê me yî herheyî. Rêberên ruhanî divê her gav bawermendan ber bi Îsa Mesîh Serok Kahînê Mezin ve bi rê ve bibin, ne ku berxwe ve. Di vê beşê de nivîskarê Îbranî behsa Melekî Sedeq dike û wî berê jî li ser wî dipeyivî û behsa wî ya dawî di beşa şeşan ayeta bîstan de bû, Îsa li gora sazûmana Melekî Sadeq abedîn bû, serok kahîn û bona me bi pêşengî derbazî wê derê bû. Û ew di beşa heftan de diyar dike ku kî Melekî Sadeq e Û em ê vê beşê yê ku di beşa yek sisê de tê dîtin bi nav bikin mezinahiya Melekî Sedeq. Ji ber ku ev Melekî Sedeq padişehê Salimê ye, tê bi wateya aşitiyê û kahînê Xwedayê bilind bû. Ji pêşwaziya Brahîmê ji bindest kirin û xerakirina quralan vedigeriya re derketibû û wî pîroz kiribû û yê ku Brahîm jê dihekî her tiştî da wî. Ji ber vê yekê Melekî Sedeq jî mîna Brahîm bi baweriyê li pey Îsa Mesîh diçû, çimkî wî bawerî bi Xwedê anî, em nizanin ku çi li îlankirin gihîşte wî, lê belê ew kahînekî Xwedayê herî berz bû ku pêşî jê re padşehê rastdariyê hatiye wergerandin. Ew padşehê rastîn bû. Paşê ji padşehê Salem yanê padşehê aşitiyê bêbav, bêdê, bi jînolojî Dest pêka rojan tune dawiya jiyana wî tune. Belê ew mîna kurê Xwedê ye, ev yek her û her kahîn dimîne. Di serî de em eşkere dikin ku dema Brahîm piştî di şerê xwe de li hemberî çar padişehan ku Lût dîl girtibûn bi ser ket û vedigeriya, Melekî Sadik bi Brahîm re hevdîtin çêkir û Brahîm deheyek ji hemû xenîmetan da Melekî Sadik. Çimkî wî dizanîbû ku ew padişehekî rast e, bi Xwedê û sozên wî bawer dike. Hin kes bawer dikin ku Melekê Sadik di peymana kevin de xuyangek Xwedayê bû ya Îsa Mesîh bû. Ev îhtîmalek e. Dawid di yek Ji Zabûran de behsa Melekî Sadiq kir û got, Xudan sûnd xwariye û poşman nabe û got, Tu li gorî emrê Melekî Sadiq her û her kahîn î. Û di dawiya beşa heftan de nivîskar wê sedema berhevdana di navbera Îsa Mesîh û Melekî Sadiq de şîrove bike. Ji bo vê yekê Wê wî li ser serok kahînê me yê herî mezin Îsa Mesîh di ayeta 26an de dest bi gotinan kir, ji ber ku ji me re guncan bû ku serok kahînik wisa mîna Melekî Sadik yekî pîroz bi bê xerab û bê lek ji gunehkaran cuda bû û ji ezmanan bilindtir bû. Û li vir Ew li ser Îsa Mesîh dipeyve. Xwedayê nefiskirî ku Îsa ye. Ew ne mecbûr e ku her rojek wek serok kahîn in ku pêşî ji bo gunehên xwe paşê jî bo gunehên gel qurbanan pêşkêş bike. Ji ber ku gava wî xwe bi xwe pêşkêş kir û viya di yek carê de ji bo hemû caran kir, Ji ber ku zagon mirovên lawaziyê wan hene wezîfedar dike. Mîna Harûn, Elyas û yên din. Û lê belê gotina sûndê ya li pey zagonê ve hatiye, la lawekî heta bêdawîbînê bêqisûr e, tayîn kiriye û di hevokê de kurê kamil heya bê dawiyê saz dike. Yanê ew di her tiştî de mîna me hate ceribandin. Ji ber vê yekê ew her êş û zehmetî û tecrûbeyên ku em tê re derbas dibin fam dike. Werin em çend. Têbîniyan binihêrin yên ku me li ser Îsa Mesîh û di derheqê padişehiya Melekê Sedeq de xwendine. Yekemîn, Melekê Sedeq, bi hêsanî em dibînin ku Melekê Sedeq di çêroka Peymana Kevin de derket û ev jî nayê wataya ku bav û diya wî tune ne, lê di di dîmenê de an jî di bûyerên de xuya bû. Em li ser dê û bavê wî, roja ji dayikbûnê û mirina wî tiştekî nizanin. Ev nayê wê watayê ku ew ji dayik nebûye û ne jî miriye. Ew bêguman ji dayik bû û mir ji ber ku ew mirov bû. Ji ber vê yekê ji çêroka wî re ne destpêk û ne jî dawî heye. Lê ev nayê wê wateyê ku çêroka wî bê destpêk e û bê dawî ye. Lê em bi tenê van hûrgiliyan nizanin. Bi gotinek din, ew di bîranîna me de her û her kahînê herî berz e. Û tiştê ku em li ser wî dizanin ev e. Ya ya duduyan, em Îsa Mesîh bi Melekê Sadeq re miqyas dibînin û bi vê rengî vê kahînî û padişehê mirovayiyê awarte bi bi xweşkî rave kir ku Îsa Mesîh serok kahînê herheyî ye ku ne destpêk e û ne jî dawiya wî heye. Îsa Mesîh bi rastî ne destpêkê wî heye û ne jî dawî heye. Çimkî ew jî ji dayik bû û bî mirov, lê ew hilkişiya ezmên. Tevî ku ew li Beytulehmê ji dayik bû û li Orşelîmê li ser xaçê mir, ew ji nav miriyan rabû û careke din hilkişiya Ba, ba. Werin, em dîsa vegerin Melekê Sadik bibînin ku Melekê Sadik ne ji kahintiya eşîra Lêwî bû. Ji bilî wî hemû kahîn ji eşîra Lêwî bûn. Wî bi rastî jî berî damezrandina pergala Lêwî li Îsraîlê bi sedsalan Deheyek ji Brahîm girt û armanca vê pergalê jî ji bo lênêrîna Harûn û kahînên din bû. Çima ev gotinan girîng in? Ji ber ku dîtinên jêrîn li ser Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh ne ji qebîla Lêwî, lê ji qebîla Cihûda hatiye. Hemû kahîn ji eşîra Lêwî bîn. Lê Îsa mîna Melekî Sadiq ne ji eşîra Lêwî bî. Ev bi xwe jî jî wekheviyek di navbera Îsa û Melekî Sadiq de ye. Îsa Mesîh serokahînê me yê herî mezin e û ev bi xwe li gorî hêza jiyanek nayê bê dawîkirin navendek e. Ev jî li ser Melekê Sadiq re derbas nabe. Kahîntiya Îsa Mesîh herheyî ye. Ji ber vê yekê ew dikare wan kesên ku xwe avêtin wî û ber Xwedê ve diçin bi tevahî xilas bike. Nivîskarê Îbranî li vir raveyek berfereh li ser Melekê Sadiq pêşkêş dike, yê ku wekî referansek girîng û nivîskariyek hêzdar e Îsa Mesîh serok kahînê me yê herî mezin tê hesibandin û ev yek jî bo cihûyan ku wî name ji wan re nivîsandiye pir tê fêmkirin. Pirsa me ya ji bo raman û sepanê ev e ku çima peymana nû tu carî têgotina kahîn bi kar neanî ji bo danasîna rêberên giyanî. Her çend hinan ji bo kesên ku şivan û rêberên giyanî xizmet dikin sernavê kahîn digotin jî, peymana nû tu carî peyva kahîn bi kar naîne ku behsa rêberên giyanî bike. Her çendî hin pergalên olî vê yekê dikin û ev di serî de ji ber ku tu kes Xwedayê desthilatdariyê efûkirina gunehan tune ye, tenê Îsa ev desthilatdarî ba wî heye, peyva kahîn her tim di hişê me de bi efûkirina guneh re tê girêdan, îtîrafkirin û helalkirin têgînin ku gava rêber wan bi kar tînin, wateya wan ji bexşandinê re şaş tê fêmkirin. Lêborîn tenê bi xwîna Îsa ye ku ji bo me hatiye rijandin. Îtîrafkirina. Hevdu ji bo her yekî ji me tiştek ku bo bav dua bikin lê ne ji bo efûkirina gunehan. Nivîskarê Îbranî dibêje ku serokên dêrê divê ji bo mirovan rêberiyê bikin, mizgîn bikin û dua bikin û wan bibin ba Îsa Mesîh, Serokkahînê me yî herî mezin. Û Yûhenna ev fikir di nameya xwe ya yekem beşa yek ayeta neh de kurt kir, Heke em gunehên xwe bipejirînin, ew dilsoz û dadperwer e ku gunehên me bibixşîne û me ji her neheqiyê paqij bike. Em vê prensîbê dîsa dubare dikin. Da ku vê rastiyê bînin bîra xwe ku Îsa kahînê me yê herî heyî ye, pêwîst e ku rêberên ruhanî bawermendan ber bi Îsa Mesîhê Serok Kahînê me yî herî mezin ve bidin, ne berxweda bidin.